Tenha û tenha Xudayê mezin dê mînît û her ew e Xudan mezinatî û rehm û dilovanî. Amadebûyên hêja hevalên Komîta Navîn ya Partî Demokratî Kurdistan û berpirsên liqa û endam perleman û fermandên hêzên pêşmergey û efser û pêşmergên qareman amadebûyên xweştivî hîn hemî layek bixêr bên ser sera û ser çava. Evroke em li vêrê kom bûyne bo rêzgirtin xebata Xwedêjêrazî hevalê xebatker û fermande û pêşmergê qareman Lîwa Tehsîn Salih Mihemed yê nasyar Tehsîn Kemekî wekû rêzgirtinek, wekû wefadariyek bo xebat û xizmet û xoragirî û pêşmergatiya ku hemî jiyê xwe bo terxan kirî û berî 40 roja wexera dawiyê kir û xatra xwe ji me hemiya xwast. Amadebûna me hemiya li vêre wefadarî ye, bîrînana wê xebatê û wê qurbanîdanê ye ya ku gelê me, xelkê me tê de derbas bûyî salha salê dûr û dirêj. Ez bi navê xwe bi navê cenabê Serok Barzanî ku berî du roja ez xizmeta wî bûm kombûnekê emir kir û ez raspardim ku navê cenabê wan silav û serxweşiyê cenabê wî bigehînîne malbata Xwedêjêrazî û hemî kes û kara û hemî heval û hevsenger û hemî hêzên pêşmergey û efser û kadirên me yên Partî Demokratî Kurdistan. Berhindê ez bi navê wî evê peyamê digehîn me we hemiya û bîrînana kesên xebatker, kesên şoreşgêr, kesên xweragir nek tenê bîr înane bû yek şexsî, yek kesî, belku bîr înane bû xebata me ya dîr û dirêj. Bo wê xweragiriyê, wê qurbanîdanê ya gelê me pêşkêş kirî Sexmerat Azadiyê. Xwedê jê razî Tehsîn Kemekî nimûna pêşmergatî û wefadarî û mêrxasiyê bû, hemî jiyana xwe jî terxan kir bo hindê ku gelê Kurd azad bijît, Kurdistan azad bibît. Spas bo Xwedayê mezin û spas bo xelkê me yê xoragir û gelê Kurdistanê ku qurbaniyê gelekê mezin li pênav vê armancê pêşkêşî gelê xwe kirin û spas bo Xwedayê mezin ku careka dî bêjîn ev e 30 û tiştek sal e em azad ser erdê xwe jiyanê dibeyne ser. Herçende Evro jî destkeft û tiştê gelekê baş bû gelê Kurdistanê hatiye dest wekû herêmeka azad ya federal ser binaxê destûrê Iraqê yê hatiye damezrandin bes evro jî kêşe û astengê rûberî gelê me dibin û rûberî Kurdistanê dibin kêşe û astengê zor in. Belê miletê me, xelkê me bi îrada xwe, bi wê bîr û bawera ku wan helgirtî, ew peyama ku hizr û naxê wa da bû gelê Kurdistanê day û berdewam yê di xwe ragirtî beramber hemî asteng û hemî nexweşî û kosp û rêgiriyê ku li gelê Kurdistanê û Herêma Kurdistanê têne kirin. Barûdoxê me ser hemî wan kêmasî û wa qeyran û wan giriftê ku em rojane dibînîn jiyana xwe de bes dîsa jî belkî em ji gelek. Miletê dî ji gelek welatê dî yê dewrûber û ji gelek welatê dî yê dinyayê jî dîsa jî belku astê me yê jiyanê, aramiya ku li Kurdistanê hey belku ji gelek welatê dinyayê jî baştir bîtin. Û eve şanaziyeka gelek mezin e û eve bi sanahî nehatiye encamê xebat û qurbanîdaneka dîr û dirêj. Encamê hezaran kesên wekû rehmetî Tehsîn Kemekî ku jiyana xwe pêşkêş kirî û giyanê xwe pêşkêş kirî û berevanî ji Kurdistanê kirî û bûyne stêrên geş li esmanê Kurdistanê û malbatê te û kes û karê te jî evroke hemî pê serbilind in. Ev mirovê he Hindî me nasî û hindî me pêzanîn ser hey malbateka geleka kurdperwer, malbateka dilsoz, xudanbawerî her li destpêka kevin ya şorişa Eylûla mezin di nava Dihokê de malbateka diyar û berniyaz bûn. Û li şorişa Eylûla mezin hem rehmetî Tehsîn Kemekî hem birayê wî beşdariya şorişa Eylûlê ya kirî û çekê helgirtî wekû pêşmerge û berevaniyaş hebûn û man û dest amancê di gelê Kurdistanê kirî û ê berdewam bûn. Ez wekû kesek yê gelekê nêzîkî rehmetî çendehan sala em ê di pêk ve bûy. Şev û roj em ê di gelek de bûy. Her sala 1982 ê heta 1988 ê ez şêm bêjim em çar roja jî belkû jêk cuda nebûbîn. Berdewam şev û roj em pêk ve bûyne. Hemî ew kar û çalakiyê wan sala de me beşdarî tê de kirî digel hêzên pêşmergey û digel rêkxistinên me yên navxweyî û hevalên me di nav bajêra de bi taybetî di nav Dihokê de milê Tehsîn Kemekî her milê me ve bû em her pêk ve me kar û xebata kirî û bi taybetî li vê deverê taybetî li Dihokê û dewr û berê Dihokê û bi dehan cara em ê hatîne van gundê Hingî gund bûn tebîî Êtîtê, Şindoxa, Şaxkê, Maltayê, Geverkê eve gund bûn li dewrûberê Dihokê bûn. Dehan cara em ê hatîn û serpêhatiyê di gelekê di zor me ê di pêk veborandîn. Ya me dîtî ji vî mirovî mirovekê gelekê wefadar, gelekê Dilsoz gelekê mêrxas ber hindê jî bû sebebê hindê ku em vê salê dûr û dirêj û pêk vebîn û eger hizbê berê me dabîte her deverekê jî her karek me hatbîte raspardin dîsa her em ê di pêk ve çûyn û em ê di pêk ve bûyn û wekû Amir mefrezekê çalak yê çavnetirs, dewrê xwe, rolê xwe di nav hêzê di pêşmergeyê de û di kar û xebata xwe de rolekê gelekê berçav û bilind hebû. Belku bawernamê bilind nebûn, be ji rûyê leşkerî ve kadirekê temam bû. Ji rûyê serbazî û leşkerî ve û plandanan, Û wî demê ku şerê partîzanî tate kirin, heqet zanayekê gelekê başê leşkerî bû. Berhindê jî em herê di gelek de bûyîn, em herê di mayîne pêk ve heta sala 1988 ê wî wextî diyar bû ku Êk ji wan kesa bû ku bête hilbijartin bibîte mesûlê rêkxirawekê lijna navça Dihok wî serdemî û ew wî wextî min gotê lazim e tu biçî û tu biçiye wêrê û madem dê rêkxirawekê bi we çêken ku tu biye mesûlê wê û berpirsê wê wî wextî em çend heyveka jêk vebûyn berî Enfalê ku ez Zaxo bûm me ew vegerande Dihokê. Paşê Enfal çêbûn dîsa Derbederî Îranê bû û berdewam çekê wî bi milî wî vebû û diya ji bîr nekeyin û bêjin zirûfê di gelekê nexweş de yê di sext û dijwar de li sala 89ê ewî biryar da digel komeka pêşmergey bête di meydanê de û sinorê devera Behdînan kar kir û li roja serhildana mezin jî em hemî dizanîn ev ê di Dihokê wî wextê baş bîra wa ye. Ku. Hêza agir digotinê û quweta ku Tehsîn kemekî serperiştî lê dikir çi dewrekê karîger û mezin di nava bajêrê Duhokê û dewrûberê Duhokê de dîtin. Xwedê jê razî hemî pilên serbazî birîn nav hêzên pêşmergeyê de. Her fermandê betelyonê, fermandê hêzê û heta şerê DAIŞ'ê jî dîsa em dîsa pêk vebûyîn û di jiyana xwe de gelek rojê te'l û nexweşê derbas kirîn, gelek cayê birîndar bûy. Rastî kesên hosa, kadirên hosa, efser û fermandên me yê bi vî şêwey pêwîst e hemî wexta cihê rêz û teqdîreka mezin bin, hemî wexta em yad û bîreweriyê wan berz û bilind ragirîn û dubare bikeyn, eger ne ji ber şexsiyeta wa jî bît, be ji ber xebat û Qurbanîdan û xoragirî û bîr û bawerê twa da ku nîşa nifşê nû bideyn, neviyêt nû bideyn, nîşa xelkê xwe bideyn ku em hosa karwanekê dûr û dirêjê xizmetê û qurbanîdanê yê digeheştîne evê astê evroke Kurdistan tê de derbas bî. Berhindê. Destxweşiyê li binemala we dikeyn û bi navê cenabê Serok Barzanî serxweşiyê lê dikeyn û hêviya ji Xwedê mezin dixwazîn û dua dikeyn ku Xwedê wan stare ketin û temendirêj bin û ez bawer dikem kur û kes û karê wan birayê wî kak Rizgar û kak Xogir û Kes û karê to dê berdewam bin ser vê rêkê û dê wê boşayê pir ken ya ku Tehsîn Kemekî cih hêlay. Û jiyana me her hosa ya hatî destek têt û destek çît, belê em şanaziyê dikeyn ku di nava vî welatî de, di nava vî miletî de genc û lawêt me bi hezara kes Têne pêş û rêka bav û bapîrê xwe digirin li ser rêbaza pîroza kurdayetiyê, rêbaza pîroza Barzaniyê Nemir berdewamiyê didene xebatê û berevaniyê ji destkeft û amancê ku pêş me de mayîn berevaniyê lê dikin. Em hîvî dikeyn Xwedê jiyaneka xweş bide te malbata wî û Xwedayê mezin Rehma xwe şad biket, cihê wî biheşt bîtin û ev e rêka me hemiya ye, her wekû min destpêkê jî û ayeta Qur'ana pîroz min dest pê kirî, em hemî dê çîn, bes ya giring ew e ku mirov serferazî û başî û çakiyê û qenciyê dîv xwe re pêlîtin. Ew bo mirovî sermayeke mezin e, hem dinyayê û hem jî li axiretê. Xwedê înşallah bêna wa fireh ket. Xwedê sebrê hedarê bide te me hemiya du mahî nexweşiya bine mala wa bît înşallah û dubare careka dî xêratneka germ li hewe hemiya êk êke dikem ku hîn li vêrê hazir bûyn û gelek spas. Zor spas bo barêz Serbest Lezgîn nînerê cenabê Serokî û endamê Mekteba Siyasî. Mêjû bi peyvan nahête nivêsîn, belkî bi xwîna wan kesan dihête nivêsîn, ewên dibine pirek bo derbasbûna neteweyekî ji tarîbûnê berev ronahiyê. Fermande Tehsîn Kemekî nihêniya wî ya mezin ew bû ku wî demê tengaviyan de çiya dikirine lanka hîvî û berxwedanê. Nûke jî ji bo pêşkêşkirina gotarekê bi yada 40 rojiya Xwedê jê razî, daxwazê ji parêzgarê Dihokê Zorberêz Elî Teterî dikeyn bila kerem ket ji bo pêşkêşkirina peyva cenabê wan. Navê Xwedê mezin û dilovan, amadebûyên hêja, xwişk û birayên xweştivî, birêz Berpirsê Mekteba Rêkxistina Parêzgeha Duhokê Heval Serbest Lezgîn, Rêz Cenabê Kak Kemal Wezîrê Hem Kehrebê û Samanê Sirûştî yê Herêma Kurdistanê, Endamê Lijna Merkezî, Pêşmergê Qehreman, Endam Perlemanê. Perlemanê Kurdistanê û eger endamê civata nwênerê Iraqê jî li vê re bin binemalên serbilindên şehîda, rêveberiyên me yên hikûmî, dam û dezgehên me yên emnî, pêşmergên dêrîn, xebatkarên dêrîn, hemî amadebûyên xweştivî. Evro em ê li vê re amade bûyî eger çi min rastî çi axiftinê zêdetir ser axiftinê heval serbestî nebûn wekû du hevalê dêrînê yêk gel xwedî jê razî ew wesf û pesna ku pêwîst bît ser xwedî jê razî pêşmerge Çikî li dev me pêşmerge li hemî pile û payeyekê bilindtir e. Pêşmerge Tehsîn Kemekî wesfeke ciwan dare xebata wî û xebata binemala wî û girêdana vê xebatê û ev rêzlênane wekû rêzlênanek bo hemî ew xebatgêrê çi evro li vêre amade çi ew ê sax û çi ew ê çûne ber rehma Xwedê. Mirinê de em hemî têksan în, bes derfetê di jiyanê de em hemî wekû yek têksan nebûyne û em hemiya jî û hemî kesa jî û hemî mirovayetiyê jî û di nav hemî mileta de jî hemî kesa jî rolekê êksan nebûyne. Derfetê tu hatiye pêş bo hindê yek bi xwe mêjûyeka pir serwerî û pir serbilindî tomar bike û gelek kesa jî ew derfetê ji dest dayî û neşiyayne heman mêjû û teman kawdan û heman cih û teman dem de bi xwe tomar bike. Her bes ku mirov piçek kurdî jiyannama xwe de jê razî Tehsîn Kemekî de çûyên çîte xwarê, bes eger em hizra xwe di kawdanê zor sext û dijwarê piştî enfala biket, dê zanîtin kanê çi zurûf de ev însane û gelek însanê diyê di renge li vê re amade amade bûyne çi kawdanê sext û dijwar de, çunkî was kawdanê sext û dijwar de Zelamêt xwê taybetê tey ku şiyayne di wa zurûfa de pêşmergatiyê bikin û elhemdulîllah jî encamê xebata wa avê de neçû û ev ev azadiya hey, ev herêma Kurdistanê ya hey, ev dam û dezgehê tey û hemî ew şanaziyêt ku em hemî şanaziyê pê dibeyn vê Kurdistanê de, Berhemê renc û zehmet û mandîbûna van xweragira, van têkoşera, têkoşerê berî me, şehîdêt ku giyanê xwe kiriye qurbanî, berhemê renc û zehmeta wan e. Me mesele tenê bo bîr û bawerekê nîne xwe kiriye gorî lawîniya xwe dana ser, heyata xwe danaye, belku bîr û bawer tiştekê bûye. Bîrûbawera me bi Kurdistanekê bûye, wate bi axekê bûye, bi nîştîmanekê bûye. Bîrûbawera me bi neteweyekê ciyawaz bûye, neteweyekê bindest bû, me hemiya amade bûyîn giyanê xwe bext bikeyîn bo hindê ev neteweye rizgar bibîn. Ew jî neteweyê Kurdistanê ye. Hemî pêkhatê di xwe ve. Kurd ve, Aşûr û Kildan ve, heta Ereb û Tirkman ve, Ermen ve, hemî ew miletê ku Kurdistanê de dijiyan. Bi Surman ve, bi Mesîhî ve, bi Êzidî ve hemî ew ziman û kultur, dab û nerît û hemî ew kes dîn û edyan, ayîn û ayînzayê ku Kurdistanê de hey, me bawerî hebû ku divêt azad bin, divêt axa me ya azad bîn, divêt em bindestiyê rizgar bibîn. Berhindê jî nirxtirîn tişt, Ke Xwedê afirandî mirov e. Nirxtirîn tişt jî dev mirovî giyanê wî ye yanî ruh e. Bes tinê tiştê ku însan amade ye giyanê xwe bo bext bike ew e ku mirovî bawerî ya ka mutleq ya timam tiştekî hebît amade ye bi wê bîr û bawerê xwe bikete gorî we bi deyan hezar însana jî giyanê xwe yê bext kirî. Berhindê ew prensîpêd ku eva têkoşera, eva şehîdêd me, eva xebatgêrêd me, eva pêşmerge û va hemî tê xebatgêra. Xwe bo kiriye qurbanî, ew prensîp vêtin bo me hemiyat pîroz bin. Vêt ev welate bo me yê pîroz bît. Bihost bihosta vê axê vêt bo me ya pîroz bît. Azadiya vî gelî vêt bo me ya pîroz bît. Em nekevîne jêr karîgeriya ke deyan sal e kar ser hindê dike çawa van prensîpa bê reng bikin. Çawa welatê me pêş çavên me reş bikin. Çawa xebata me pêş çavên me reş bikin. Ax axa me hemiya ye. Welat welatê me hemiya ye. Ev azadiye jî ku evro gelek kes dişên azadane hebin, azadane rexnê bigirin, heta li sinûrê azadiyê jî tê perînin, her memnûn û sipasguzarê hewe ne. Xebata hewe ne bu evro wa ew azadî jî ne ku wisa Bi vî rengî rexnê li hemî wa destkeft û hemî wa prensîpa bigirin, ew ê ku evro em mixabinî ve dibînî gelek cara wa sinûra derbas dikin. Bes muhîm em divêtin bîr û bawerek a bikin. Baweriya xwe li axa xwe dest nedin, li azadiya xwe, gelê xwe, mafê çarenivîsa xwe. Mafê xwe, mafê êksaniya me wekû miletê dîtir, bû bi destveînana wê êksaniyê. Vêtin em çi cara ji dest nedin. Nabît bîr û bawerê di me sist bibin. Guneheka geleka mezin e beramber binemalê di şehîda. Beramber giyanê wa şehîda. Beramber xebat û qurbaniya wa têkoşerên evro nav me de ne, yan evro di gel me de çi di vêre di rûniştî yan çi guh li me dibît yan her cihekî dî bin. Erkê me. Barê me hemiya yê qurs û giran e. Ew xebata bi dest ve hat, ew xebata hatiye kirin, ew armancê bi dest ve hatî, vêt em wa armanca biparêzin. Ew azadî, ev nîştîmane vêt bihête parastin. Ew muessesatên ku heta nûke berhemê renc û qurbaniya va şehîda, va pêşmerga divêt bihêne parastin, paqij bihêne ragirtin û teman dem de jî kar bikin bo hindê ew armancê dîmahiyê ew ê ku di bîr û bawer û hizra va têkoşera de heta têne bice. Navê. Xwe îdara parêzgeha Duhokê û xelkê parêzgeha Duhokê em serê rêz û newazişê dad nivînîn bo hemî şehîdên Kurd û Kurdistanê, serwerê şehîdan Barzaniyê Nemir û Kak Îdrîsê herdem sax. Bo hemî binemalêt şehîda, bo hemî têkoşera, bo hemî va pêşmerga. We li vêre bi rêka va mayka bo hemî têkoşerekê, bo bo hemî xebatgêrekê çi digel evro digel me da bît, çi giyanê xwe kirbîte qurbanî, çi çibîte ber rehma Xwedê. We. Rêz û îhtiramê me bû kak Rizgar kemekî bû xogir kemekî bû binemala wa têkoşer. Ez piştrast im ne hîn ne em ne kesek her kesekê diristayî bi hemî bîr û bawerê xwe bo vê Kurdistanê û bo azadiya Kurdistanê têkoşî bît çi carekê peşîman nebûye û peşîman nabît serbilind e û bo her û her jî dê serbilind mînîtin. Zor spas. Zor spas.